شاندرên navdewletî yê taybet bi Sûriyayê Stîvan Dîmistura ragihand ku dibe civîna Cunêfê hinekî bêpaşxistin û ji aliyê xwe ve cîgirê serokê şanda danûstandinan George Sabra dibêje dibe ku Cunêv sê çend hefteyê din bêpaşxistin û dibêje 25 mehê tinê demek destpêkî bû ji bo civîna Cunêfê. Her li ser vê mijarê Dîmistura bang li hemî hêzên navdewletî kirin ku fişarê li ser her yek ji rejîma Esed û hevpeymana opozisyona Sûriyê bikin ku li ser mêza danûstandinan li Cunêfê rûnin. Li gel bicîkirina biryara rawestandina şer û pevçûnan her wiha derbazkirina alîkariyan ji bo deverên ku dibin dorpêçkirinê de ne. Her wiha Wezîrê Derveyê Rûsya Sergey Lavrov ragihand ku dibe ku civîna Cunêfê di demê xwe de bê li darxistin. Lêbelê Wezareta Derveya Amerîka dibêje eger civîna Cunêfê çend rojan bêpaşxistin cîhan wêran nabe. Li ser mijara helwêsta Rûsî li ser artêşa El Îslam Rûsya dibêje ew artêş rêxistinekî terorî ye û nabe beşdarî danûstandinan bibe û ji aliyê xwe ve opozisyona Sûrî her li ser helwêsta ya ku dibêje aliyê sisiyan yê ku Rûsya dixwaze wan tevlî civîna Cunêfê bike ne dijberê Esedin û ew tu carî razî nabin ku şandê Esed û Esed li gel yek carenivîsa gelê Sûriyê gotûbêj bikin û serbar dikin ku ew beşdarî Cunêfê nabin eger aliyê sisiyan beşdar bibe. Tê zanîn ku ev hemî tevger li ser astê navdewletî hat kirin di derbarê civîna Cunêfê de piştî ku hevpeymana opozisyona Sûriyê şandê xwe ji 17 kesan diyar kir. Zêd Hesen, ARK.